Roja we bixêr. Li ser storya we dixwest nas kin bê min çi kiriye? Berî her tiştî ev çente nazik ji Michael Kors. Ê ev çi ye? Ê ev çi çente ye? Biborin lê pêlavek nema û min nekirî. Ev jî ji Nike û ev jî ji Nike. Bû çaxê Levi's. Kes nema û ev kenze nekirî. Û ev gore. Ji cem Boss jî min gore kirî. Her du reng dilê min de man, min yek spî yek reş anî. Li vî berçavkê meyzînin. Hawara 150 euro ji bo berçavekî. Lê min dilê xwe de nehişt. Hepçî! Bû dora Nike. Kenzek di kenze. Ev bîceme ye û ev kenziyê wî ye. Ev şort e û ev jî bîceme ye. Tiştê vala ne jî lê va bîcemekî dî ye. Heme xwedê wek hela xweşik e. Me ev qapê lav kirî. Diyem vê şimkê bînê yê qeç bavêjê me. Xwedê ev şimike arê li kî kevê hestûkê waşkînî. Gwîs, gwîs nizanim bê çi ye. Ê ev çi kuma, ê ev çi keçika, ê ev çi xweşikbûn e keçê ay. Bavê we bi we dikevê, bi we dikevê ber bi qarîşê barke bi we kevê. Vî kirasî dilê me bir. Û vî çantê gurçika me bir. Ê ev çi çantê hawara ay çi xweşik e. Nazik e wek xwediya xwe. Û ev jî çantê herî talî ye. Bi rastî vî çantê dilê min bir ma bi derewa ye. Her yekê ji min re binivîsîne bê me ev qat tişt bi çi qasî kirin. Nêzîk em ê bibin 60,000 kurd li ser vê rûpelê. Hemû min bişopînin. De bes bes ez talan bûm. Silav.